Vara Perxudres Podcast'te. Otoriteya siyasi ya Suriye ji serê salên 1907 heta taliya 2024 dibin kontrola mala Esadan da ma. Ji mala Esadan Hafız Esad sala 1971 piştî derbeya eskerî bû serdarê Sûriye û heta mirina xwe bi qrîza dil heta hezîrana 2000 hukümdarê wî welatî bû. Piştî mirina Hafız Esad kurê wî Beşar Esad hat ket şûnawî. Beşar Esad berî were şûna bavê xwe li Üniversiteya Şamê tip xwandibû. Di orduya Sûriyê da bibû tebîbê eskerî û li Brîtanyayê ser doktoriya çavan şixulî bû. Zarokiya min a li Surucê li sînorê Sûriyê li mirina Hafız Esad û hatina Beşar Esad rast hat. Wan salan pir kêm jî me yekek kurmancên ji wê hêlê ji Kobaniyê ji Sûriyê dihatin meriyên xwe yên li vê hêlê li Surucê li Tirkiyeyê bibînin didîn û me bi merak guhên xwe didan ser wan. Gava şor mesele dihat ser mala Esadan deng ji wan qut dibû. Kes hebûya jî ti nebûya jî sewt û solûq û nefes bi halekî enteresan diguherîn û diketin bin tesîra atmosfera tirsê. Piştî ewên ji Sûriyê radibûn diçûn mezinên me dewang li Esad dixistin û digotin law mala Esed bişewite. Tirs kiriye zikên van binêre hatine welatekî din dîsa jî newêrin ser wî şorê bikin. Aynî wan salan, wan çaxan li Tirkiyeyê rêberê Welêt Bülent Ecevît bû û ji ber krîza ekonomîk li her bajarî protesto hebûn seba hikûmeta wî ji kar vekişe. Rind tê bîra min berî Qasima 2002 bû. Bi qaf û aqilê zarok bi halê me ji kanalên Tirkan bîst bû me li mektebê nola stranek be digot Ecevît şaşırma, sabrımızı taşırma. Çawa bêjim mealen tiştekî wek Ecevîto xwe şaşmeke û me di erdê ra kaşmeke bû slogan strana me. Ji min ra merak bû çira me bi halê serbest kanibû li nigê Ecevît û rêberên din xista lê çira ewên ji Sûriyê çira wan nikanibû ser mala Esadan hema şorek hema gotinek hema tiştek bigota. Sûriye sala 2011 lev ket û sala 2014 piştî herba Kobaniyê dest pê kir di şevekê da bi 10,000 kesan xwe li hudûd qelibandin û ji Kobaniyê derbasî Surucê bûn. Di wê krîza însanî da min nû dest bi karên medyayê kiribû û bi pirs û cewaban min didî însan ji ber tirs û rîsk û endîşeyê hîn jî naxazin ser mala Esadan tiştekî bibêjin. Li gor wan îstîxbarata Sûriyê, îstîxbarata mala Esadan li her derê bû û dûr nêzik kirin dirêj kê ser Hafız Esad, kê ser Beşar Esad tiştek bigota ew ê tawilê ya bihata girtin ya jî bihata kuştin. Çend salan piştî zarokiya xwe bi karên medyayê min dîbû ku mala Esadan heqîqeten jî tirseka çito mezin xistiye zikên şêniyên Sûriyê. Taliya 2024 ra muxalîf ketin Şamê û Beşar Esad mecbûr ma rabû reviya Moskowê. Temmuz 2026 li Tirkiyeyê komedyenê bi nav û deng Deniz Göktaş piştî stand-upa xwe li YouTubeê bar kir ji ber heqareta li rêberê Welêt Recep Tayyip Erdogan û gurkirina kîndariyê filan hat girtin. Fehm ke.